çîroka xezand. Hebû nebû carek jaran rehmet lê bavê hazir û guhdaran. Zilam û qîsey kurê wî hebûn. Rojekê zilam her sê kurê xwe li dora xwe dicivînî û ji wan re dibêje: Kurê min hin mezin bûn, êdî herin ji xwe re li dinyayê bigerin. Piştî gotinên bavê xwe her sê xurt ji bo rêvîngiyê xwe amade dikin. Piştî ku kurê zilam xwe amade kirin û xatir ji bavê xwe xistin derdikevin ser rê. Dûvra rêvîngiyeke dûvdirêj li hemer wan rê bû sê bêj. Her sê birayan biryar dan ku wê her yek di rêyekê de herin. Piştî rêvîngiyeke dûvdirêj her sê rê li welatekê digihîjin hev. Li vî welatî şahek hebû, keçikeke wî hebû. Navê yê Xezalê bû. Xezalê ji dema ku hatiye dinyayê heta niha neaxiviye. Ev jî şah re bûye derdekî mezin. Tu hekîman derman ji Xezalê re nedîtine. Şah biryar daye ku kî keçayê bide axaftin wê keça xwe Xezalê bide wî. Biraya ey mezin dema rêya wî dikeve welatê şah de, piştî ku li nav bajar dikare ji gelê wir serpêhatiya Xezalê û biryara şah dibîze. Birayê mezin dibêje ez ê keça şah bidim axaftin û berê xwe didê qesra şah. Xezalê têdin ba biraya mezin. Biraya mezin çi dike nake nikare Xezalê bide axaftin. Piştî vêna şah wî dixê zîndanê de. Dûvra demekê re birayê min navîn tê welatê şah. Ew jî li nav bajar gotinên şah ê ji bo keça wî dibîze. Birayê navîn jî berê xwe didê qesrê. Xezalê têdin birayê navîn jî çi dike nake keçik neaxive. Şah birayê navîn jî tavê ji zîndanê. Birayê piçûk di rê de dema ku diwestê li ber hewzekî dirawestê. Têr av divoxê û dûvra dixew ve çê. Piştî demekê çûkek tê xwe li ser serê kurik didêne. Kurik bi çûk dihisê û bi tevgereke lezgîn çûk digire. Çûk çi qas li ber xwe daye neçar maye. Çûk ji kurik re dibêje: Ger tu min azad berdê ez ê pirtikekî xwe bidim te. Dema ku tu ketî astengiyê de vî pirtikê min bişewtêne ez ê mêmalî kariya te. Birayê piçûk ev daxwaza çûk pêjiran. Çûk pirtikekî xwe da kurik û kurik jî çûk azad kir. Dûvra birayê piçûk rêya xwe doman. Ew jî gihaşta welatê şah. Birayê piçûk li nav bajar gotinên şah bîst. Ew jî berê xwe didê qesra şah. Xezalê têdin ba birayê piçûk. Birayê piçûk çi dike nake Xezalê nade axaftin. Dûvra pirtikê ku çûk dabûyê de tê bîra birayê piçûk. Birayê piçûk pirtik dişewtênî. Çûk heman demê tê hewara kurik. Kurik derdê xwe ji çûk re dibêje. Çûk xwe dixê nav livînê Xezalê. Dûvra bankê Xezalê dike. Xezal bersiva çûk dê. Bi vî awayî Xezal li dest bi axaftina çûk dike. Mizgîn didin şah, şah bi kêf û aj heta ber keça xwe û kurik. Şah keça xwe da birayê piçûk. Her du birayên dî dane xatirê birayê piçûk û serbest merdan. Şah bi zêr û zîba keça xwe bi kurik re şiyan. Çîroka meldiyara rehmendê bavê hazir û guhdaran.